Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selama Xweda, rehmet û bereketa Xweda li ser we temama bê. Xwedayê Teala careke dîtirê mêvandarîtiya we xiste nesîbê me. Em îro careke dî ser ekrana Rehber TV li huzûra we de ne û înşeallahu Teala em ê pirsê we bersiv bidin. Mêvanê min Seyda Mele Enwer el hazir e. Seyda hûn bi xêr hatin ser çava rahat. Baş inşallah Seyda bi selamet. Xwedê ji we razî be Seyda hurmet dikim Xwedê xêra we mezin bike. Belê temaşevanê hêja weke her car em mesela Gazê, mesela Qudsê, qetlîam û wehşeta Siyonîsta Em nadine ji bîr kirin bi izna Xweda li gor îmkanê xwe em di serê her xeberdanê xwe de xeberdana me ewil mexduriyeta birayê me musulman e û wehşeta siyonîsta ye. Çend kelîme em dixwazin careke dî vêna dest bi xeberdana xwe bikin. Sêda malûmê we ye ez xulam exlaqê Va siyonîsta di Qur'anê de Xwedayê Teala tikê mayîne ji temamê xusûsiyetê wa gotina. Hingem li ayetê Qur'anê dimeyzênin yek ji van exlaqê wana kê jî Xwedayê Teala dibêjê dibê ew dixwazin her yek ji we hezar salî ku emir bikin. Yani hiş yani ji mirinê nefret dikin, naxwazin bimirin û hij malê dinyayê dikin. Hirsa wana kê li ser malê dinyayê heye. Qenaeta min di tarîxa Îslamê de jî tiştê ku wa daye sekinandin ew kê wana kê dîsa ev riyê hanê kê ne. Em dibêjin gelo îro jî di muqabilê va zafiyetê wana kê de bi cîhadê û bi kêmkirina malê wana kê yanî ku em bê ambargo Ev her du riyê hanê kî belkî en riyê ku li ser wana kê tesîr bikê û va qetlîamê hanê kê bidê sekinandin ev ama malesef weke ku hala Musulman di vê xusûsê di vê meselê zehf ciddî nagire hûn çi dibêjin ez benî? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xuda Azze ve Celle di heqê Yehudiya de dibê yeveddu ehaduhum lew yuammere elfe senetî. Yek ji wan his dike ku hezar sal umir bike. En pir heyata dinyayê ku jê his dikin ji mirinê direvin Yehûdî ne. Wextê ku zanibin di îşkî de mirin li pêşiya wan heye, ew ê ji mirinê birevin. Ji mirinê ditirsin û wehim wehwe ma we ma yu huwe bi mizehzihî anî narî. Ew hezar sal umir jî bikin ewan ji agir dûr nake. Ew ê bikevin agirê. Lakîn mesela en pir hiskirina wan ji malê dinya ye û ji mirinê ye. Ji mirinê wextê bitirsin ji vê zilma xwe ew ê gêrî ve bizivirin û malê wan wextê kêm bibe ew ê ji malê xwe mesela ji zulma xwe bizivirin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di herba ewkê de Herba Xeyberê bû. Herba wextê wan ji Medînê sirgûn kir. Mesela darê wan birî. Darê wan ê teze bû, darê wan ê xurma birîn. Bi zerwî pir pêêşiyan Pê poşman bûn, pê teslîm bûn. Yani pêxember... Heta pêxemberê Xweda ava wan nebirî û ez were bêjim wek ku kerem kirî darê wanakê nebirî yanî ew dinya wanakê nebirî teslîm nebû. Teslîm nebû. Wextê ku mesela darê wan birî, ava wan birî teslîm bûn. Mesela ji dinyayê re teslîm dibin. Wextê dinya wan îro mesela eger misilman ambargo bidin ser malê wan, ser eşyayê wan nekirin û mesela kêm bike, tîcareta wan kêm bike ew ê mesela ew ê ji wê Belkî bisekinin ev va wa bisekinin. Mesela ji vê zulma xwe wê bizivirin. Mesela ana vê çenda van roja mesela Hemas, Hîzbullah ê pê ji wan dikuje. Ji bo ku ji wan dikuje mesela hinkî ew ku bûne. Hinkî mesela sist bûne lakîn mesela li sêfîla dixin, li sebiya dixin, li pîreka dixin, li mesela li sêfîla dixin bi vî haway mesela întîqama xwe distînin. Yoxsa mesela Xuda dibê simme qesed qulûbûkum min ba'dî zalike. Mesela di mesela çêlekê de wextek çêlekê Ew kirin mesela çêlekê, perçekî çêlekê ji miriyê wan xist, miriyê wan sax kir û dûda mesela hişê wan nat serê wan te derskî negirtin. Xuda dibê simer qesed qulûbûkum be'dî zalike qelbê we hişk bû di dû vî hawayî de fehiye kel hîcaretî ew eşeddu qesweten. Qelbê we wek kevir e ya ji kevir jî hê hişktir e. Binê ji kevir jî hê hişktir e, loma ku ewqa sebî, ewqa pîrek, ewqa sêfîl, ewqa însanê xestexana, însanê mesela ambulansa dikujin, qelbê wan Xwedê Teala dibê mesela kel hîcaretê we eşeddu qesweten. Mesela milet wekîlikî digo ê îro ê dewletkî ê dikude ji wan re gotiye win zalim in. Win qatil in, win qatilê sebiyan e. Win qatilê sebiyan e, win dilê we naşewte, win qatil in, win mel'ûn in, win îş ji wan re gotibû. Mesela yanê me îro dinya şahid e li ser zulma Yehûdiya ku Yehûdî zulmê dikin, sebiya dikujin, pîreka dikujin û mesela dilê wan naşewte û bi quweta Amerîka ya Îngîltere ya Almanya ya Fransa dikin û vana jî goya Birleşmiş Dewletler in, goya dawa heqî însana dikin. Me'elesef dawa heqî însana kirina wan vir e. Mesela vananê ne însan, însanê Filistîn sîlahkî destê wan tune, topkî tune, tankî tune, teyarekî tune û diçin mesela Cîkî tinek pê re herin. Dibê herin vê mehelê diçe li wan dixe. Dibin çin viyalî diçe li wan dixe. Wan cîkî top dike û li wan dixe û mesela tev sebî, tev pîrek, tev jî sêfîl û tev mesûm in. Yanê qelbê wan hişk biye wek kevir, belkî ji kevir jî hişktir. Rahmetin hak seda. Xwedê ji we razî be seda. Telefonê me hene em li ser xetê lêviya me ne. Ji Wanê. Alo. Alo. Kerem ku bi xêr hatin. Selam aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem kim? Em Selam aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Em dengê we dikin, kerem kim pirsa xwe bikin. Ha, hocam, du sualê min hene ez we bikim. Kerem kim? Şeva xweş be. Dê ji we razî be inşallah rehmet lê û bavê we. Hocam got ev zarî me meyne em ew wana ça bidin baya xwe wana. Yanî ça hoca hes ça ev dike em bide em dîce em mesela qeybanê didin eyda qeybanê em ser navê wan bidin lê ana ana em wey di bidin. Yanî win qur Pirsa min ya dijî min got ka nivîja sibê ser de qeza tê kirinê an sinet ewlî tê kirinê. Ma ça bike mesela basa nivîjê hez kim hoca bas ke. Pirsa wey ewil min baş fêm nekir. Pirsa wey ewil xwişka min we got çi? Ka bila dîsa tekrar ke ji bo qurbanê pirsa xwe dîsa tekrar ke. Min got pênc zarokê me mene. Belê. Di du dinyayê bûn hane dinyayê min yê dijî hema pênc şeş mehî min. Belê. Xwedê emrek salih bide ê mayî. Em ê bawa qana bidin ji em dijî ka em ça bidin seyda ça bêje yanî ew ê bide. Tamam. Bide em eyda qurbanê qurbanê didin ya em ser navê wan bidin dibe an nabe. Tamam em ji Seyda pirsin inşallah. Me pirsa we fêm kir. Şeva bimîne xweş. Şeva bimîne xweş. Xwedê Xêr û selamet bin. Emanetê Xwedê bin inşallah. Ji Axrê jî mêvanek me ser telefonê. Alo. Dengê televizyona xwe kêm kin Axri. Dengê televizyona xwe kêm kin em hev re xeber din. Selam aleykim. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatin. Belê qurban kêm kiriye. Ji bona derheqa Filistînê de Îslamê de ez vî derheqa Filistînê ji bona heqê wî li ser Îslamiyetê çi ye? Anha di mexdûr in, birçî ne, di binê bomba dan in. Sûriya Erebîstan Amerîka dibê sîlahê min heye, Sûriya Erebîstan jî petrolê wî heye, Iraq petrolê wî heye, Sûriya petrolê wî heye, Tirka îhahê wî heye, yek dengê xwe nake. Em ji Seyda pirsin înşallah ka wezîfa me çi ye? Yek dengê xwe nake. Ez dixwazim kî Îslam alemî temamî el bilîle rabe, îlîşkiya xwe ji Îsraîl bibire. Tamam. Me mesela we fêm kir, em ê Seyda re bipirsin înşallah wê Seyda cewaba me bide. Baş e? Serçavê me emanetê Xwedê şeva bimêne xweş bi xêr û selamet bin înşallah û teala. Seyda wî wextî em dikarin dawiya xeberdana xwe de vê bêjin. Ji tarîxê jî me dîtiya tiştekî ku van siyonîstê hanêkê bidê sekinandin wa bidê tirsandin paş ve piyê xwe bavêjin ya divê heya canê wa bikevê tehlûkê ya divê malê wa bikevê tehlûkê. Ev her du jî ya can bi cîhadê gereka Musulman bi hev re weke xelqê Gazze'yê weke xelqê Lubnanê bi cîhadê hereket bikin ya du duwa jî em ê ku bêwela nikarim cîhadê jî bikim ço besa em bi malê xwe vê cîhada hanêkê bikin belkî em ji vê mesuliyetê xilas bibin. Wisa ez gulam. Xwedê ji we razî be. Em malê wan nekirin em ji wan re pere bişînin. Û em ji wan re dua bikin. Belê. Seyda ev temaşevanê me yê ku ji wanê telefon kir dipirsî hebûn yek jê got li mêja sibehê ewil mirov sunnetê bikê peyre li mêja xwe bikê an ewil li mêşkê peyre sunneta xwe bikê hûn çi dibêjin ez Meriv ewilî sunneta dike hê li mêja sibê dike. Piştî li mêja sibê li sunnet tinin. Ancak meriv li mêj teng be, meriv li mêj ya meriv negîje îmam, bi îmam ra li mêj bike, piştî li mêja sibê jî meriv kare sunnetê berî li mêja sibê, piştî li mêja sibê meriv kare bike. Belê sîda. Pirsa di duwa jî dibê zarokê me hene ê ku me qurbanê wana kê nedane, yek dokê ku wefat kirine hene û ê ku sax in. Em vê qurbana hanê kê em di îdê de bidin, wekî dîtirê bê em bidin. Ev ya eqîqe dibê pirse. Muhtemelen behsa eqîqeyê dikê. Mesela eqîqe ye eqîqe mesela dewarkî mezin şeş jê şeş bi heft heba dibe. Pênc heba jî mesela bi şeş heba jî karin bi şer jê bikin. Îca mesela ku heywanên biçûk şer jê bikin her yekî yek ji wan re her yekî heywankê wî şer jê bikin. Bila îda qurbanê de ser jê. Ê mirî jî û ew jî di îda qurbanê de jî şer jê bikin dibe, di xeyrê îdê de jî şer jê bikin dibe. Çêdibe, belê sêde Xwedê ji Lakîn mesela di îda qurbanê de çêtir e û mesela di wextê şer jê bikin gere heywan Salê wê gîştibin salê. Şert û şurûtê wê çi bin? Gerek şert û şurûtê qurbanê çi bin ê heqîqî jî ew in. Belê sede Xwedê ji we razî bê. Temaşevanê me ser xetê ne ji Diyarbekir. Alo. Alo. Kerem kin. Selamun aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêratin. Ji hoca re du pirsim hebû. Kerem kin em li we guhdarî dikin. Dengê xwe hinekî hildin. Deng taze. Kerem kin, kerem kin em lo guhdarî dikin. Aye ka merû tecvîdliyê Quranê bixwînî ser me ferz ya ferz nine? Dengê te tam nehat. Em xêra xwe dengê telefona mêvanê me bilind bikin piçekî ji bo ku deng werê me. Merû Quranê tecvîdliyê bixwînî ser me ferz ya ferz nine? He, tecwîd, xwendina tecwîdê ferz a ne ferz e, belê. Erê. A diya jî? Belê kerem kin. Belê ji xetê ket. Ji Diyarbekir telefonekî me dî heye. Alo. Alo kerem kin, televizyona xwe dengê kêm kin. Dengê televizyona xwe kêm kin, dengê we nayê me hîç. Alo, selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem kin. Pirsê min wê hebî Seyda ra. Kerem kin em lo guhdar dikin xwişka. Vêga Seyda zarwê ku. Limêj ser wan farz bibe. Belê. Û ew zar û limêj meke. Dê û bav jî yanî gorevê xwe bînine cî, çiqa bêjin limêj bike, çiqa ji wan re nesîhetê jî bikin. Dîsa jî wextê bên dibêjin em dikin dikin ama dê û bav dîqet dikin ku nakin. Yanî di vir de hem nerastî tê meydanê hem jî limêj nakin. Tirkiyê dê û bava li qarşê wê zarokê wê çawa bî? Yanî muameleyê dê û bav gerek çawa bî li qarşê wê zarokê? Belê. Min alîmekî guhdarî kiribû digo yanî zarok limêj bikin nekin, qîz açix bin ne açix bin gorevê dê û bava gerekî sevgiyê xwe merhemetê xwe nîşanê we zaroka bikin. Ê deka min seyda pirsin inşallah. Pirsê min ê di dua jî heye seyda bi xêra xwe jî wî jî bêjim. Belê. Zarwê ku limêj bikin û îtaetkarê Rebbê xwe bin û ê nekin. Dê û bav yanî îster îstemez firqîtî tê de çêdibe. Çimkî yekî ku bike û neke dê ku hesasiyetê wan li dînê Xweda hebî wê ji wê zarokê ku îtaetkarê Xweda ye bêhtir Qedr û qîmet didiyê. Îja êdinê jî nadiyê. Yanî hukmê vî di dînê me de çi ye? Gere dê û bav di vê qoniyê de çawa muamele bikin? Em pirsin ji Seyda înşallah. Çêbû? Ey tam. Xwedê ji we Baş e, razî şeva be min ê înşallah. xweş, emanetê Xweda be, Şevê xêr we û selamet be. xweş înşallah. Xwedê ji we razî be. Seyda temaşevanê me yê ku ji Axirê gerabû dibê ev halê Filistîn ber çavê me ye, divê di roma hinekê de wezîfa me misilmana çi ye, em bin vê webalê me çawa derkevin. Tewsiye we bi kurtayî gerçî me behs kir jî me bi kurtayî Ana derdê derdê Filistîn derdekî pir giran e. Û mesela zulma ku îro li wan tê kirin li ber çavê dinyayê tev dibînin. Mesela heqê misilmana heye ku misilman dewletê misilmana tev li qarşî Îsraîl îro herb bikin. Maalesef nakin. Ê ku bûne hevalê Îsraîl ê ku tirsin dengê xwe nakin. Dengê xwe nakin. Îcar mesela li ser me misilmana ferdî olarak lazim e em malê wan nestînin, em pere ji Filistîn re bişînin, em ji wan re dua bikin, ji Îsraîl re nifira bikin û mesela bi vî hawayî belkî mesûliyeta me radibe. İnşallah Teala Xwedê ji we razî be Seyda. Ji Diyarbekir ev xwîşka me ku li me geriya dibê xwendina Qur'anê bi tecwîdî ma ferz e an na? Bi tecwîdî Quran xwendin ne ferz e, lakîn mexrecê herfa derxistin ferz e. Şedda jidandin ferz e. Mesela di ewkê de, di şedda de mesela wextê şeddekî neyê jidandin herfkî kêm dibe. Ev Quran yanliş xelet e. Mesela şedda meriv bijdîne û mesela Herfa mexrecê wan derxe, sad, sîn, sê. Mesela vana mexrecê wan sê peltek e. Sîn nav diranan der tê. Sad mesela orta diranan der tê. Gere mexrecê vana meriv derxe. Lakin tecwîd medde mesela medde meddê tebîî heye, meddê wacibî heye. Vana ne wacib e meriv ew bike, lakîn tabî werettilîl Qur'ane tertîla, Xweda dibê Qur'anê tertîlî yanê bi tecwîdî bixweynin, ema ne wacib e meriv Qur'anê bi tecwîdî nexweyne jî Qur'an sehîh e. Lakîn gere xelet neyê xwendin. Mesela En'emte aleyhim tu bêjî en'emtu aleyhim mana xera dibe. Mesela en'emtu min nî'met kiriye. En'emte aleyhim te nî'met kiriye. Gere Quran herfê wê mesela rast bê xwendin û mesela kelîmê wê rast bên ew kirin mexrecê herfa bê derxistin. Belê seyda Xwedê ji we razî bê. Ji Xoca Elî mêvanekî me ser xetê ye. Alo. Alo. Kerem kin. Selam aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Hocam ben Çayırova'dan arıyorum. İki tane sorum olacak. Buyurun. Ee, hocam e, hani hepimizin bildiği üzere bir seneyi geçti. Kardeşlerimiz zulüm altında inliyor. Evet. Ee, bazı insanlar şunu diyor. Ben oradaki insanlara değil çocuklara acıyorum. Bu beni çok üzüyor yani açıkçası. Ee, birinci sorun bu. İkincisi de ben miras hakkımı istediğim için ailem bana kafir olduğumu söyledi. Bu beni çok üzüyor. Bunun açıklamasını istiyorum hocam. İkincisi neydi? İkincisi neydi bacım? Efendim? İkinci e, sorunuz neydi? İkincisi ben miras hakkımı ailemden istediğim için E, tamam. ben mağdurdum. Bana kafir olduğumu söylediler. İmansız ve kafirsin sen dediler. Tamam. Bu beni çok yıprattı. Hani Allah şükür az çok biliyoruz dinimizi. Bunu açıklaması istiyorum hocamdan. İyi akşamlar. Selam. Peki hayırlı akşamlar Allah'a emanet olun. Selametle inşallah. Seyda ev e, İstanbul işte başıma kime heye. Alo. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Hocam hayırlı akşamlar diliyorum. Allah razı olsun hayırlı akşamlar. Sayın hocam şimdi e, bizim bir arkadaş bir kaza yapmıştı. Bir çocuğu yanlışlıkla kaza veya ihmalden dolayı maalesef çocuk e, vefat etmişti. Derken Allah çocuğun e, şoförün ailesi ara bulucularla falan e, devreye girmeye çalıştı. Bir miktar para teklif edildi. Yani kan parası olarak. E, çocuğun maddi durumu da fazla yoktu şoförün. E, derken o ücret az bulundu vefat eden aile tarafından. E, daha sonradan bu şekilde mesele kapatıldı ve e, davacı oldular. Evet. E, bu durumda bu şekilde mahkemelik oldu. Birkaç ay cezaevinde yattı. Evet. Şu an vicdanen de diyor rahat değilim. Acaba yani hani çocuğun ailesine hiç herhangi bir ödeme yapılmadı. Bu Evet. kan e, parası dediğimiz şey dinimizde nedir acaba? Soralım Yani Seyda bunun inşallah. annesi- Evet hocam. Size zahmet. Seyda'mızdan soralım inşallah. Tamam. Allah razı Peki olsun. hayırlı akşamlar. Allah'a emanet Hayırlı olun. günler. Selametle inşallah. Temaşavanê me ji Diyarbekir dibê mesela ev zarokê ku zarokê me mesela emrekî pê de li mêj nakin. Em dibêjin wajî û feqet em em dizanin ku nakin. Em ji vê duruma hanekê em mesul in an na. Ya di dua jî pirsayê bi heve bû seyda ya di dua jî zarok me mesela em bêjin ehlê mêjin ehlê îbadetin îtaatê û bavê xwe de ne hinek jê jî te dî mesela li mêja xweşik nakin we ya nakin we ya bêemriya dê û bavê xwe de ne yani di muqabilê vê nake de dê û bav gereke çawa muamelê bike di nava her du şeqê zaroka de ê îtaatkar ê îbadetkar û ê newsa. Ana ê itaatkar zaten tabii olarak mer zêde ji wan his dike. û mer meyla mer bi wan daye lakîn di dayînê de mer dîsan dikare meyl tehemil bike. Ha. Mesela di dayînê de hediye dayînê de mesela di Tiştek ji wan re mirasê bikirê de, mesela em bêjin. Jî ji wan re bikire gere mer meyl û tehemilê neke. Belê. Û mesela Di mirasê de jî wisa ye seyda Mirasê mesela. de jî wisa ye. Mirasê de jî mesela yek ji yekê nayê ew kirin. Îla yekî ku seqet be, yekî ku feqîr be û mesela bi xwe ne îdara wî nebe meriv kare zêde bide muxalifî edaletê nîne. Belê. Wekî dîtirê. Peki seyda eva ku mesela em bêjin dê û bav zarok mezin bûye biya dê û bavê xwe nakin dibêjî biya we nakin. Ji wî halê wan nake mesul in ne mesul in? Ana dê û bav mesela ji heft saliya sebiyê heta 15 saliya wî gere dînê wî tev pê bidê hînkirin. Hiskirina Xweda, pêxemberê Xweda, hiskirina İslamê, hiskirina Qur'anê gere bikin qelbî wî di vir de wezîfa xwe bikin. Ku wezîfa xwe kiribin piştî 15 salî bû û 15 salî bû bi xebera dê û bavê xwe nekir. Van tişta terk kir ew ê jê re nesîhet bikin wekî dinê jê ne mesul in. Lakîn ku gurewa xwe nekiribin ji heft saliyê heta 15 saliyê kêmasiyê hiştibin jê mesul in. Belê seyda Xwedê ji we razî be. Temaşevanê me ser xetê ne. Alo. Alo. Kerem kin Mûş. Alo. Dengê televizyona xwe kêm kim xêra xwe. Me dengê televizyonê kapat kir kêm kir. Kerem kin. Kerem kin em lo guhdarê dikin. Ser çava bi xêr hatin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve İbadet berekat. Seyday mı? Xwedê ji we razî be ser çava ehlen. Seyday mı tiştekî min we pirsim. A yek duha sünnet tedî di li mêjê de em dibê safê xwe ew bikin bidin ber hev rind ku ew nebe. Yani arave da ew nebe sünnete di nav Müslüman da biratî ew yekî çêbe duy meqsedê em wer dikin ama em mêze dikin eva 1400 sal em safê xwe didin ber hev ama fitne û xirabî ji namê xilas nebû. A dudya Vêga min pirsa wey ewil, min pirsa wey ewil baş fêm nekir xêra xwe hêdî hêdî dikarim bêjim. Ha bêmê teyî dibê safê xwe ew bin rind werin ber hev milê we bi hev keve ku qe arave da ew nebe şeytan derbas dibe. Tamam. Ha ama em mêze dikin em wer dikin dîsa jî şeytan sürekli arame de devamlı arame de ihtilaf e. Belê. Müslüman devamlı hebdû diçin ew yek. Ew yek. A dudya jî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teyî gava ku ha fetha Mekke da ha duyî re gava ku çû got li qarşî wan zalima kafira müşrika. Ser milê xwe rastê ve bikin ku bila ew bizanibe hûn giştî nekin falan. Belkî meqseda Resulullah wê çaxê sallallahu aleyhi ve sellem îşte ew ku güc û ezemeta bisilmana bila bibînin bi şertê wê çaxê şûr hebû, emînê top û tifing tune bû. Emîne sankî bisilman hîna di wî halê de nin. Ana zalim û kafir û îşte yahûdî û ve siyonîstê giştî bi top û tifing û bi teknolojî mezin in. Em bisilman hîla hîna li ser vî sunnetê em milê xwe ew dikin hîna em dibînin gerçekten mexseda Resulullah veya niyeta vî sunnetê hîna em milê xwe vekin ew bû yoxse Resulullah bi guranê çaxê xwe ew bikin daha giştî bin daha mezin bin diye derdê wî ew bû ew bû êvara xêr emanetê Xwedê. Ser çava. Ser çava bi xêr û silamet êvara jî bi xêr be emanetê Xweda bin ji Mêrdînê telefonekî me heye. Alo. Mardîn. Sankî ji xetê ketiye. Mêrdîn dengê nayê. Alo. Alo kerem kin. Dengê min tê hocam Ha dengê we hat kerem kirin. Xêr bihatim. Hocam pirsa min ji ser va çar kitabê mezin bû. Belê. Hocam ev çar kitabê mezin ne hikmê Xwedê bûn ew Tewrat, Zebûr, Încîl, Quran jî nav de. Belê. Xocam ev hikmê Xwedê, Zebûr, Încîl, Tewrat degîşt bûn, çawa Quran degîşt nebe? Çawa Xwedê Teala hişt ku ew hikmeyî degîşt bin lê Quran degîşt nebe? Em ji Seyda pirsên înşallah. Baş e? Bere xocam. Ser çava emanetê Xwedê be. Belê Seyda. Ti başevanê me ku ji Xoca Elî gera bû Seyda. Dibê hinek hene dibêjin divê mesela Filistîn de Gazayê de dibê em ber zaroka dikevin. İnsan gam nînin de lê em ber zaroka dikevin. Yani ka eno weke ber vanê dîtirê nakevin. Û ji bo vênakê çi dibêjin? Em bêjin çi seyda ew ka çi vê xusa Ana ber zaruka ana ê ku her bikin. Dixwaze vê nake seyda bi Tirkî bêjin belkî. Şimdi savaşanlar savaşanlar savaşıyor ya öldürür ya öldürülür. Mesela pek insan ona şey etmiyor. Lakin çocuklar savaş ehli değiller. İnsan çocuklara, hanımlara, seyfillere çok acıyor. Bu tabiidir yani. Evet ama bu demek değildir ki biz Gazze'deki diğer mücahitlere de üzülmeyeceğiz değil mi Seyda? Üzülmüyoruz. Yani Mesela öyle onların değildir. da- evet. Onlara da üzülüyoruz. O- Lakin onlar çocuklara da, daha çok insan üzülüyor. Onlar da mesela karşılığındaki insanları öldürüyorlar. Mesela onlar da öldürürler. Zaten onlar ölüm için vardır. Ölüm için mesela e, Yahya Simyar, Simyar. mesela herkes biliyor diye o şehit olacak. Maalesef. Mesela o kadar mesela cesur diye o kadar Ama Seyda şimdi bunu söyleyemeyiz değil mi? Mesela biz Gazze'nin çocuklarına üzülüyoruz. Büyüklerine üzülmeyeceğiz. Öyle bir şey olur mu? Üzülmeyeceğiz Yani- değildir. He. Üzülüyoruz. Lakin Ufak çocuklara onlar daha çok mesela e, s- savaşa mesela savaştadırlar. Ya ölürler ya öldürürler. Öldürürler, bele. Ama çocuklar ölüm e, insani değildir. Çocuklar Peygamberimiz Masum. askerleri m, savaşa gönderirken çocukları Maalesef. öldürmeyin, kadınları öldürmeyin, geri hizmet yapanları öldürmeyin. Hatta Peygamber bir sefer mesela bir çocuğu görmüştür. Mesela arada şeyi edilmiş. Mesela kafirler ile Müslüman arasında savaş yapılırken bir çocuk ölü görülmüş. Peygamber çok üzülüyor. Çok üzülüyor bir e, adam, bir ashabi peygambere güya teselli vermek için diyor, ya Resulallah sen niye o kadar üzülüyorsun? O da büyüseydi babası gibi bir müşrik olardı. Peygamber diyor belki senden de e, iyi olacaktı. Senden de daha iyi olacaktı. Sen de önce müşrik değildin, sen geldin Müslüman olmadın. Peygamber o kadar ona üzülüyor, o çocuğa üzülüyor. Ama mesela bir sefer haber peygambere geliyor, ola 14 kişi sahabi e, şehit olmuşlar. Çok heyecanla söylüyor peygamber dedi, ben dedim ki belki sen diyorsun ikindi namazı kılmamışlar. Evet. Yani ikindi namazı kılmamak Taşıma. 14 sahabinin ölümünden daha Büyük şey. mesela şey. Böyle Seyda. Ee, yine bu bacımız Seydam e, diyor ki ben e, miras hakkımı e, annemden babamdan istedim. E, beni tekfirle itham ediyorlar. Yani bir kendi miras hakkını istemek ise bir insanı tekfir ediyor mu Seyda? Tekfir edilmez. O onun hakkıdır. Allahu Teala onun hak vermiştir. Allahu Teala diyor yusikumullahu fi evladikum lizzekeri mislu hazil unseyn. Allahu Teala evladlarınızdan size vasiyet ediyor. Erkekler için iki kat e, kadınların hakkı vardır. Yani erkeklere iki pay, kadınlara bir pay hak pay. vardır. Hak vardır. Allahu Teala bu hakkı vermiştir. O kadın hak dava etmeye, iddia etmeye de hakkı vardır. Belki bunu inkar etmek kişiyi inkar etmek belki küfürdür. Mesela bunu inkar etmek küfürdür. Kur'an-ı evet, Kerim'e karşı gelmektir. Ee, Selam diğer bir e, izleyicimiz diyor ki kazara birisi bir çocuğa yani bê hemdî li zarokekî xistiye. Bê hemdî li zarokekî xistiye. Perê ku xwestine ew pere ji vî yê dîtirê nehatiye, ew jî feqîr e, ê şifêr. Werhasil dane mehkemeyê hevdû û midetekî di hepsê de maye û derketiye û bi wî şeklê ev mesela xilas bûye. Îca ev şifêr vêga dibe ez vicdanen nerehet im. Her çiqas em bê hemdî jî bûbê gelo ev webalek stûm de heye heqê vê zarokê ku hatiye kuştin yanî bila çi bike seyda. Her çi qadar dawa xilas bûye jî ama vicdanen nerehet. Yani mesela heqê zarokê ku hate kuştin qetla zarokê zarok mesela ku wextê sûc ê wî be mesela 4 kîlo zêr dikeve ya 100 deve dikeve. 4 kîlo zêr tabî îro di urfa me de kes 4 kîlo nade, kes 100 deva nade. Lakin urfen de mesela anlaşmışî hev dibin. Xwe yê zarokê karin qe nestînin jî. Qe nestînin û kefaret jî di mehe rojî girtin ev ya fidye yanê. Fidye zarokê didin. Tabii kes behsa kefaretê nake. Lakin ku merivê zarokê razî bûbin Yani mesela ji bo ku vicdana xwe rehet bikê tiştekî li gor îmkanê xwe em bêjin digel ku mesela safî jî bûye bidê dê û bavê zarokê bide baş baş wisa ku jê were bide baş dibe ku jê bibe baş dibe lakin ku razî bûbin kafiye. Bele seyda. Temaşevanê me dîtirê Dibê ev ser li mêjê de mela ji me re dibêjê safê xwe rast kin, xwe ba heve bidin, xwe em bi vî şeklî dikin ji bo ku mesela kenew alim dibêjin bê şeytan nekeve ara we de ew xwe nêzî hevdû bidin. Em wilo jî dikin îro wek ji her wextî zehftir şeytan di nava me Müslümana de ya. Wiha keza milê xwe bigihêne hevdû û werhasil xwe ew kî bikin. Mana va çi ez wila hûn çi dibêjin? Yani aslında gerek et şartı îro em çilo fêm bikin Mana wî gere insan li mêj dike, çima li mêj dike, gere zan be mana li mêjê çi ye û mana secdê çi ye, mana rukûê çi ye û mesela pêxember dibê di insan wexta ku ji hev dûr bim qederê ku berxikî bikeve nabeyna wan, şeytan dikeve nabeyna wan. Yani ana hemen hemen kimse kes Mesela xusa nêzî hev nade. Îcarê mesela şeytan e, dikeve nava wan, mesela şeytan di hawê dinê dikeve nava wan, bi hezar tiştê dinê dikeve navbeyna wan. Yani vêga e, Murad Karî bibêje ez xulam mesela tedî dînê İslamî dînê tewhîdê ya. Ne di limêjê tenê de di her wextê de jî Xuda Teala emrê Musulmana dike biratiyê, alîkariyê, mehebbetê, hecê kirinê ne wisa sêda. Tabii. Musulman gava weke ordiyekî ku milê wan milê hevdû de bê ev alametê quwetê ya. Îce îro erê ser li mêjê de belkî wê wê sefê çê dikin xwe rast dikin ama di heyatê de ew rast kirin tune ye. Bi yek berê xwe dê vir vêk dê yek pey vî fekrî çê ki pey wî fikrî çê. Yani mesela tên li mêjê di li mêjê de yek partiya wî tu nêrî rayê xwe dide Komünist yek de de CHP komünista de sosyalista de CHP de filan bêvan îsxul mêjê wî qebûl nabe. Û yek jî mesela ê dide ew mesela wer sefê xwe çiqa rast bikin jî sef mesela rast nabe. Mesela tê secdê de di secdê de ji Xweda re secde dibe qandî mesela ji. Abdullah Öcalan his dike belkî ew qas Xwedê his nake. Belê Yani îro mesela ev halê ku em tê de ne ne sebebê tefrîqê ye, sebebê ji belabûnê ye. Tefrîqê ev ye sebebê Halbuki li mêj ez xulam. Li mêj te dî aslında belkî sembol e di vî tiştê hanê. Yani aslında vê mesajê dê me ne wisa ez xulam. Yani di îbadet de ew yekbûnî, ew rastbûnî, ew mildane hevdû di îbadet de bê çiqa muhim e di heyatê de ji sikakê jî lazim e. Heyatê de jî gere de her tiştî de meriv yek be. Belê seyda Xwedê ji we razî be. Mesela di li mêjê de Înwan e mesela ev edreseye gere mesela li mêj da yek bin her tiştî na dik yek. Belê Seyda ji Mêrdînê mêvanekî me ser xetê ye. Alo. Alo. Kerem kin, xêratin. Usta ez karim pirsim. Dengê televizyona xwe kêm kin inşallah me çêtir je fêm bikin. Erê min kêm kir abi ama saat Kerem kin, kerem kin. Şebab me nexweş. Xwedê ji we razî bê rehmet lê û bavê we. Aleyküm pêşî. Aleyküm selam ve rahmetullah. Wallah em mal ne niha me çayê dibexwar malbat hesand diya min bavê min jî li wir in silavê wa hene. Silavê me jî li wa ke bila ji me re dua bikin. Şê. Û pirseke me hebû ya niha ya rast ez mêj nakim yanî zanim lê mêj pêşî dikir lê Ev sê çar sal ez nakim. Diya min û bavê min çî dikin dibên dibên ez heqê xwe helal nakim kinekê. Belê. Niha vêca vêca bi çîkayê çi ye ji bo ez min got pirske wekim. Belê em ê ji sêda pirsin ka heqê wa çi ye ne wisa di vê xusê de. Erê niha yani niha ji min pirsin yem ez mêj nakim lê naxwazim ew na ji wilo tiştê wilo jî ji min re bêjin. Belê belê ka em sêda pirsin. Ê tamam. Baş e keko. Li me guhdarî ki inşallah sêda ew cewaba we bidê. Erê tu sax bê. Ê baş e emanetê Xwedê bi şeva bimênê xweş. Ji Sakarya temaşevanekî be ser xetê. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah kerem kin. Hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Hayırlı akşamlar. Allah razı olsun. Sağ olun. Ben ez kocakê xwe re sorî kevê bêjim. Kerem kin. Ya mesela meriv dimire. Wera Quranê dixwîne meriva xwe re dua bike dua wê qebûl e gunehekî wê heye yan tune? Yani yekî ku bimire mirov ser Quranê bixwînê. Erê na na em mesela wera camî li Quran dixwîne meriv xwe re dua bike guneh wê heye yan tune? Yani hinga mirov Quranê bixwîne mirov ji xwe re dua bike we taze me neda fêm kir. Erê erê îsane. Tamam kam seyda pirsin inşallah. Erê bir de seydê me me re bi dua bike sıkıntıyeke me heye Xwedê kapî xêr ummeta Muhammed sazeke me ji tevayî. Amîn inşallah em ê seyda re bêjin wê seyda ji we re dua bike bizna Xwedê. Şeva wî nexweş cuma bi xêr we. Bi xêr û bi selamet bin Xwedayê Teala rehetî û xweşiyê bide we inşallah. Belê seyda temaşevanê me Dibê ev çar kitabê ku ji mesela weke kitabê Quran û işte, işte Zebûr û Tewrat û Încîl falan ev her sê kitabê hanê kî hatine tehrîf kirin. Yani. Û dibê Quran tehrîf nebûya. Çima ev tehrîf bûne, çima ew tehrîf nabe? Quran son kitab e, binê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê yekî ku navê min bihîze û ku ez pêxemberê Xweda me îman bi min neyne ciyê wî cehennem e. Yehûdî dibe, Nesara dibe, Xristiyan dibe, çi dibe. Çimkî pêxemberê Xweda bi pêxemberê Xweda dînê pêxemberê dinê tev nesx bûne, îptal bûne. Quranê jî bi Quranê, Quran mesela camê Zebûrê ye, yê Tewratê ye, yê Încîlê ye. Mesela tiştê ku qenc di wan de hene tev di Quranê de hene. Û tiştê ne qencî dinê jî bi Quranê mesx bûne. Quran Kerîm, Quranê Kerîm son kitab e. Mesela roja qiyametê jî bi însan Quranê here hizûra Xwedê. Xweda pêxemberê Xweda dibê er Quran îma hucetun leke û hucetun aleyke. Quran ya li ser te hucet e, delîl e. Mesela tê bi Quranê herî hizûra Xweda te tiştê bi Quranê nekiriye, di elaya te de wê şahidî bide. Û te tiştê pê emel kiribe wê di lehiya te de şahidî bide. Quran şefaeta însan dike û şîkayetê jî însan dike. Quran son kitab e û ew ê bi Quranê em ê tev bi Quranê herin hizûra Xweda, Quran destê me de be, ya Rebî ev Qurana te bû. Te ji me re şandibû ku em pê emel bikin û va em pê emel kir yan pê emel nekiribe ew ê Quran di eleya me de şadî. Belê Zulam Rûdkarî vê jî li ser zêde bike ku weke we kerem kirî de tev dev ji her tiştî jî berde Xwedayê Teala ew ew kî kiriye ew we'd daye inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun me vê Quranê nazil kiriye em ê muhafazê jî bikin wisa Mesela ana Tewrat ayeta Quranê Tewrat tehrîf biye İncîl tehrîf biye Zebûr tehrîf biye ama Quran bi tûn dinya xwe bide ser hev û li serê bixebite nikare yek kelîmekî jê tehrîf bike. Yek kelîmekî ji Quranê tehrîf nebiye û ewqa neyarê wê pir in. Binê re şerq û xerbê dinya neyartiya Quranê dikin û nikarin yek kelîmekî jê tehrîf bikin. Îro wek Quranê kîtabkî ku tefsîr li serê çêbibin, meal çêbibin û bê xwendin di televîzyona de, di radyo de, di ser denga ti kîtabkî wek Quranê tune. Ji Batmanê temaşevanekî me ser xetê ye. Alo. Batman. Alo, selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be Seyda. Sorîkî me dê Seyda pirsin. Kerem kin. Seyda torbê min heye. Erê. Torbe heye, tu zayî torbe çi ye? Torbe? Torbe, torbe, destava min î mezin tê torbe. Torbe de. He, tamam. Ji bo tu ê nexweşiyê, tamam. Ez ji bo nexweşiyê, ji bo limêjê ez dikarim bi destmêjkî ê di limêja bikim torbê min sureklî aqintî dike. Yanê ku ez destmêj bikim, bi destmêjê limêj bikim ew der ne mimkûn e. Ez destmêj digirim û êdî Aqiltî çêdibe û deng jê tê. Ez wî awayî li mêşkim. Îcar cara ez zehf dêşê me rehesiz im. Ez dikam bi dest mêşkî du cara li mêşkim. Ka em ji Seyda pirsin înşallah. Aqiltî ji torbe dike ya xwe ji torbe tê derva ya Torbe, torbe, torbe destava min î mezin di zikê min de di zikê min de tê. Tê torbe. E torbe, torbe. Baş e, baş e. Me fêm kir em ê ji Seyda pirsin înşallah. Em ê Seyda pirsê inşallah. Şeva mênê xweş. Erê, erê Seyda. Xêr û silamet bê Xwedê şifa xêrê bişiyêne inşallah. Ji Osmaniye dîsa temaşevanekî me ser telefonê. Alo. Alo, selamun aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ee, hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum Sağ hocam. olun. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ee, hocam şöyle kısa bir sorum olacak. Kısa bir sorunun içerisinde iki üç soru bağlantılı. Şimdi hocam e, bazı bankalar var sıfır faizsiz kredi veriyor. Tabii bu bankalar hani e, malumunuz faizli bankalar ama sıfır faizsiz kredi veriyor. Ayrıyeten hocam şimdi e, bir kereliğine mahsus dosya masrafı, kredi tahsis ücreti arıyorlar. Ama hocam şöyle bir şey, e, onlarla konuştuğumuz zaman hani bu dosya masrafını hani e, enflasyona göre hani sadece bir kereliğine tek aldıkları için enflasyonla bir bağlantısı olmadığını dile getiriyorlar. Evet. Yani kısacası bu krediyi kullanmak caiz midir değil midir? Hani bankanın faizli olması veyahut e, sigorta prim parası alıyorlar dosya masrafı ama bunu geri iade ediyorlar. Tamam Seyda'ya soralım inşallah. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar Peki diliyorum. hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Selametle inşallah. Ev temaşevanê me ku ji Mêrdînê li me gera bû ku ez li badiya xwe bavê xwe me û berê min li mêj dikir ama ez vêga li mêj nakim. Feqet diya min û bavê min jî dibêjin em dibê em heqê xwe li te helal nakin ji bo ku tu li mêj nakî. Ez naxwazim ew vê jî bêjin. Yanî ez demekî bi vê uzulmîş dibê. Sêda hûn çi tewsiye dikin li vî birayê me yanî? Ana di heqê li mêjê de pêxemberê me dibê es-selatu îmadud-dîn. Belê Sêda. Men tereka feqed tereke dîn, men eqame feqed eqame dîn. Namaz li mêj dîreka dîn e. Kî li mêj bike dîn îqame dike, kî li mêjê terk bike dîn xera dike. Pêxemberê me dibê el ferqu beynena we beynehum es-selat. Ferq nabeyna me û mişrika de kafir e li mêj e. Men tereke selaten muteamiden feqed kefere. Yekî li mêjkî emdî terk bike, kare bike û neke pê kafir dibe. Yanî ji heqê dê û bavî bêtir heqê Xweda li serê heye. Heqê pêxember li serê heye. Pêxemberê me dibe yekî ku bimire here hizûra Xwedê îlk olarak hîsabê li mêjê pê re tê dîtin. Wextê ku hîsabê li mêjê pê re hat dîtin li mêja wî kamil be, îbadetê wî yê dinê de nuqsanî hebe jî Xwedê Teala efû dike. Lakîn ku li mêj nuqsanî be, îbadetê wî yê dinê çiqa kamil be jî xelasiya wî zor e. Heta mesela dibê pêxemberê me dibê însan mesela hîsabê li mêjê bi wan re tê dîtin. Mesela meleke dinêrin wela nuqsanî li mêj de heye. Çimba Xweda dibe ya Rabbî wela vî ebdê te nuqsanî li mêja wî de heye. Xweda jî tabî dixwaze ku here cennetê nuqsanî tune be. Dê binêrin ku sunneta kiribe bi sunneta jî ser ferza temam bikin. Sunneta jî kiribe ferza temam dikin. Lakîn ku sunneta jî nekiribe li mêja wî nêvcû be xelasiya wî zor e. Belê, wî wextê em tewsiye li vî birayê xwe dikin. Tewsiye dikin ku Heqê Xwedê, heqê dê û bavê te. Heqê dê û bavê te li ser te, heqê Xweda bêtirî ê dê û bavê te li ser te heye. Belê, emrê Xweda ye. Îcar mesela emrê Xweda bi cî bîne, Xweda rojê pênc wext, pênc ferz emir dike, eqîmis selate. Hûn li mêj bikin, ê tu li mêj nekî tu emrê Xweda dişkênî. Ji xeynê emrê dê û bavê xwe te emrê Xweda dişkînî. Aslında dê û bavê wî jî xêra wî dixwazin wisa sêda xêrê heda te dî dibê ji ehlê cennetê hinga ku tê pirs ji ehlê cehennemê tê pirskirin ma selakukum fî seqer qalu lem neku minel musallîn bo çûn ketine cehennemê de wela me li mêj nedikir. Ê vêga dê û bavê wî naxwazin herê cehennemê ama ew ne di ferqa vê nakê de ya bila biya dê û bavê xwe bike razîbûna wan jî û razîbûna Xwedê terk neke. Yani dê û bavê wan jê razî bibe jî Xweda jê razî nabe. Belê, belê Xwedê ji we razî be Seyda. Temaşevanekî me dî tirê pirsî bû Seyda. Dibe hinga ku bo Qur'anê dixwînê ku mirov dua bike yani bu şeklê min jê fê bikin. Hinga ku desnavê mo Qur'an dixwînê û mirov dua bike artık dawiya Qur'anê de ev ku dua dikin weya xwe ta yani çi dibêjin ez xwe vê şekî. Duakirin baş e. Mesela di xwendina Quranê de meriv Quranê bixwîne û li sona Quranê de dua bike, dua înşallah meqbûl e. İstanbul. Evet. Tamam. Bila Kur'an jî bixwîne, bila dua ji xwe re bike. Wisa sêda. Belê sêda. İnşallah. Ji Mûşê temaşevanekî me ser xetê ye. Alo. Alo, selam aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hate. Xwedê ji te razî be, yayina we bi xêr be inşallah. Amîn. Xwedê ji we razî be, bi xêr hate. Xwedê ji te razî be. Hocam sorîkî min dibû ji we re. Me fêm nekir. Kerem kir, kerem kir, soriya xwe pirse. Kerem kir pirse. Promosyon helal e ya da heram e? Promosyon. Evet Seyda. Em Seyda pirsin inşallah Teala. Baş e? Evet. Tamam Seyda. Emanetê Xwedê bi, Xwedê rehetiyê bide we inşallah. İstanbulê ji temaşevanekî me heye. Alo İstanbul. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem kin. Seydam iyi akşamlar. Ee, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar, ya, hoş geldiniz. Benden önce bir tane bir e, ez kurmancı bi. Ha, Kerem kin kurmancı. Pirsî bû e, di heqê komel zarokekî xist û min wî hate mirin û û peyda xwediyê zarok gotin hinek qan parasî bidine me. Belê, belê. Durum jî tune bû ez ketime hersê û derketim. Û tişkî wan ser min maye nemaye yanî vîjdanen ez nerehet im ez tişek bidime wan nedime wan çunkî di vê qoniyê de li ser min bûbûne dawecî ema ez ketime hepsê û derketim yanî vêga berê li min bûbûne dawecî bela tune bû ez ketime hepsê û derketim îca heqê min heye ez tişek bidim wan yaxsa heqê min tune ye. He. Yanî qanûnen tişkî wan ser min nemaye. Örf adeten heq olarak ser min heye tune ye. Tamam em ê seyda pirsin inşallah. Tamam Em ê carek din seyda pirsin bizna Xwedê. Ser çava. Ser çava bi xêr û selamet bin emanetê Xwedê bin. Temaşevanekî me yê nexweş got torba min ve girêdaye. Belê. Û sureklî ez nikarim destmêj bigirim ku ez bi destmêjekî du wexta li mêj bikim ma çi dibe çi nabe seyda. Torbî wî torbe veke. Mesela destmêja wî dişkî. Torbe ji ewkayî veke. Ji birîna xwe veke. Ji birîna xwe veke. Lakin torbe go aqintî dike. Ku aqintî torbe bike, torbe wek mesana wî ye. Wek hundirî wî ye jê re ew ke. Mesela ciyê tuwaletê ye. Heta veneke destmêja wî naşike, kare dilmêja bi ser hev bike. Belê, wî xwedî dikare dilmêja bike. Lakin ku ji torbe vebive, torbe aqintî bike, nikare. Seda ew weke ku ji ew ke ji birînê sûrekî îdrara wî nake, dikeve nava torbe de. Ew torbe, ew destmêja wî pê naşike. Pê naşike, dikare du wexta jî, sê wexta jî dikare bike. Belê seda. Li jor ez be inşallah. Xwedê şifa xêrê bişêne ji wî re jî. Ji Osmaniyê dibê hinek banqe hene ev banqê ne vanê ku em dibêjin îslamî. Ev banqê ku bi faîzê emel dikin. Ama krediya sıfır faiz kredi dîtin mesela. Ji wê krediyê miro îstîfade dikarê bike an dikarê bike. Dibê dosya perestî distînin bi carekî. Ana dosya perestî ku di navê krediyê mesela faîzê navêjin ser dosya perestiyê ew helal e. Lakin Xwazê vê na bi tirkî bêjin sêda sankî ev tirk bû mêvanê me. Dosya peresiyê eger mesela faizî dosya peresî üzerine atmaseler o helaldir. Dosya peresî gerçekten değeri ne kadar ise o kadar alsalar o mesela faizi almasalar helaldir. Lakin baziler dosya peresî mesela 100 lira ise 10 bin lira alıyorlar. 10 bin lira ise 20 bin lira alıyorsa faizi oradan alıyorlar. Hile yapıyorlar. O faizi alması gereken faizi sıfır faiz diyor ama dosya parası adı Dosya altında. parasıyla oradan faizi alıyorlar. Öyle Ha. yapmasalar Sorun helaldir. yok. Öyle yapsalar faizdir. Evet inşallah anlaşılmıştır. Ee, temaşevanê me dîtirê sêda dibê Ev qezara ku en son dibê mesela herhalde taze fêm nekiriye dibê min mesela zarokekî xist pera xwestin. Fakat imkana min tune bû wa ceza me mehkemê ket me hepsê de. Neticede min ceza xwe li gor qanûnê kişandiye û ew kiriye. Fakat ew hepsa min min ji wî webalê xilas dike an na webalê şer'î. Ana hepsa wî hepsa wî heps di şerîetê de tune. Belê. Heps hebe jî mesela berî hepsê diyet heye. Xweyn heye. Xweynê ku bide mesela li gorî quweta xwe bide û xweyê sebiyê razî bibin ew mesuliyeta wî radibe. Ketina hepsê dewletê wî havitî hepsê. Xweyê sebiyê wî navêtine hepsê. Ew bi hepsê jê xelas nabe. Îca mesela quweta wî bigihîje dîsa tişkî bide xweyê sebiyê wan razî bike memnûn bike baş dibe. Li gor quweta xwe. Diyet Diyet mesela 4 kilo zêr e. Yani welew bi qeza bûbe jî, xeta bûbe jî 4 kilo ye di sê sala da wê bide. Û mesela ku emdî be wê di salkî da bide. Îca mesela viya wexta ku em bêjin qeza bûbe jî ew ê wan memnûn bike yani. Wî wextî em ê dikar vê tewsiyê lê bikin li gor îmkana xwe, îmkana te çi hebê dilê wan nake xweş bike Dilê wan xweş bike yani ku razî bibin karin nestînin jî. Promosyon seyda berê ku hena reklamê gerçi we gelek car behsê vê kiriye jî perê promosyonê helal e heram e zola. Perê promosyonê heram e. Promosyon mesela dewlet maaşê memûra ê îşçiya ê emekliya 10 ro 5 ro 6 ro berê dide bankayê. Banka bi wî pereyî bi van roja de mesela pê faîz emele dike perekî pir karkî distîne. Ji faîzê distîne. Îca dewlet ji banka re dibê hinkî ji wê faîzê bidin memûra bidin îşçiya bidin emekliya jî. Mesela ya heram e ji faîz e. Îca wextê ku Dewlet banka bide gere van xweyê memûre û mesela emekliya jê bistînin lakîn gere nexwin. Bidin medresa, bidin mesela feqîr û fuqara û bidin yetîma. Belê. Seyda ez xulam di neqebeyna Tedî hinek dibê adaq, hinek dibê qurban. Tedî di nava va de ferqek heye ez xulam hûn çi dibêjin? Ana di erebî de qurban e, udhiye ye û mesela çîk e. Kurmancî te dî dibê ew jî dibê ji te dibê Tirkî xelk dibê adaq. Qurban, adaq bi Tirkî ye. Adaq bi Tirkî ye tabî mana wê ew jî ew ke nezr e. Belê. Mesela adaq ku nezr bike. Mesela wextê adaq bike meqsûda wî jê nezir be dibe nezir. Ku ne nezir be nabe nezir. Belê sêda. Gava bê nezir jî nikare jê bixwe. Bavê nezir jî nikare jê bixwe. Nikare mesela bide feqîra gere şey bide zengîna gere bide feqîra. Îcar mesela ku mesela heywan teyîn bike Vê heywanê min teyîn kir ez ê viya bikim qurban dibe ferz ku nebê qurbana sunnet dibe ferz. Û ya xwe dibê li min ferz be ez ê qurbankî şer jê bikim ew jî ferz e. Lakîn ku ferz neke ferz neke nezir neke wacib ser xwe Qurban sunnet e. Sunnet e belê sida. Xwedê ji we razî be înşallah. Ji Batmanê temaşevanekî me ser xetê ye. Alo. Alo. Kerem kin. Alo. Kerem kin dengê televizyona xwe bigirin. Televizyon girtî. Kerem kin em guha guhdarî dikin. Ez sorikî pirsim xalê xoce. Kerem kin. Got. Bêje. Em li we guhdarî dikin kerem kin. Ha. Wala ama zarokê me qederê wan giran e. Niza çima. Çikê wa giran e? O qederê wan giran e. He. Tamam em ê seyda pirsin. Tamam. Qederê wan giran e. Okey. Yani win dibê win dibê rizqê wana kê teng e. Em carna em bi kurmancî wisa dibêjin. Win wê maneyê dibêjin. Na na ev ji min zat çima olsun ew nabin evlenmiş nabin ha. Fêm dikim. Ê ka me seyda pirsin inşallah. Em ê seyda pirsin. Seyda zulam qeri qelema xwe bide min ya xilas bû. Belê. Ji Diyarbekir temaşevanekî me li ser xetê ye. Alo. Selam aleykum Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Selam Xwedê ser we û Seyda bin. Xwedê ji we razî be inşallah rehmet dê bavê Seyda min ê sualekî pirsiyana. Kerem kin. Seyda berî sal û nîvekî me ersekî sten. Min û pê şeş hev hevalê xwe. Piştî ku me stend arayê de di me çû hinekî dinê rabûn dawê li vê ersê vekirine. Belê. Tedbîr danîne ser vê ersê. Belê. Ê ku me jê stend me jî çû jê re got way hal û meselekî ewha ye te vê ersê daye me tamam te tapo jî daye me yalniz way hinekî dinê çûne dawê li vê ersê vekirine. Belê. Em dixwazin tu ers perê me bidî me ya me ji vê mexdûriyetê xelas kî. Sal û nîvek ser de derbas bûye, ew jî divê ancax perê ku we sal û nîvek berê daye min, ez wî perê bidim we bi wî şeklê ez ancax vê mexdûriyeta wê gidermîş bikim. Îca hevalê me jî meseleyê ku zêr hûr kirine, ê dolar hûr kirine, divê me sal û nîvek berê bi vî şeklî kiriye. Îca rê viya şer'î û nî û çi ye yanî em çawa em û vî camêrê min ji karnişa bixetin. Te fehm kir Înşallah. Belê me fêm kir em ê sêda pirsin înşallah. Ê baş e. Baş ser çava emanetê Xwedê bi xêr û selamet bin emanetê Xwedê bin inşallah teala. Ev xwîşka me ku geriya ji Batmanê dibê em zarokê me qedera wa teng e tebî îfada wê nake yanî ji bo zewacê nesîbê wa nake esla ew em dibê nesîb li ba me dibêjin nesîbê wa nake teng e bir türlü wisa nabê ew ku bizewicin ji xwe re falan ecebe sebebê wê nake çi ye Ana hinkî dibên qeder tê girtin, qeder mesela sîhir û bi filan ew bi qeder, qedera Xweda nayê girtin. Belê sêda. Yanî Xwedê Teala wexta ku ew ku bike, teqdîr bike, qeder nayê girtin. Kes nikare qeder bike. Û mesela li gorî xwe çalışmîş bibin ew ê zarokê wan bizewicin. Bila disa ji Xwedê dua bixwazin wisa sêda tewekkul Xwedê bikin. Hesbunallah ve ni'mel wekîl bêjin. Rojê 500 cara hesbunallah ve ni'mel wekîl bêjin ew ê rizqê wan vebibe. İnşallah Teala bizna Xwedê. Xwedê Teala derîk xêrê ji ware veke em sabê ji ware dua jî bikin. Ji Diyarbekir evî camêrê ku li me geriya dibê me ersekekî berî sal û nîvekî kirî bû. Feqet îro hinekî dîtirê li ser vê ersê bûne dawecî û welhasil ketiye durumeke vî şeklî de. Em jî ji xwediyê ersê re dibêjin em dibê perê me bide me heyra yanî îşê me ersa te tune em xelqê re bina dawecî. Ew jî dibê ez ê perê ku we hingî daye min ez ê wî pereyî bidime we. Helbek wî wextî xelqê demek ortax in ê ku zêr em bêjin hûr kirine ê ku werhasil dikevine zararê dil gor wî wextî. Gerek kişan pereyî bidê Wala li gorî mezhebê cumhurê perê ku danê wî pereyî bidinê. Lakin mezhebê İmamê Malik, mezhebê İmam Yusuf, mezhebê pir alimê asrî perê ku mesela ana değere wî çê wê ana bidinê. Mesela îca eviya dibê tapo jî dane min. Tapo dabin te ji xwe ersî ya te ye. Mesela vana çiqa dawa bikin jî. Silama te dê fitna yani her çi qadar bi dewletê belkî nikarbin ew kî bikin ama serê wayê bikeve belayê da. Yani indî mesela pere li gorî mezhebê İmamê Malik alim dibên mezhebê İmamê Malik heq e. Mesela ku değera pere pir şikiya be ew ê değera pere li gorî değera wî perey wê çaxê çiqa zêr dihat kirîn ew ê zêr bidin. Belê sêda. Û û va her sê îmamê dîtirê dibê çi pere dabin ew. Ew e dibîne. Belê sêda. Zan ji Diyarbekir temaşevanekê me ser xetê ye. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Serçava seyda min baş bin baş e. Rehmel dê û bavê we me baş bin. Alî za razî be rehmet lê bavê be. Kerem kin. Seyda men sorîkî ji we pirs kir seydayê bi xwe. Kerem kin em bi guhdarî dikin. Me got hinkî seydayê me hene ana seydayê ana hinkî hene dibên kî mesela mirîkî rehmet kir yanî tu tu xêr kî tu nika ji xwe bişeyndî ne xwendin kî em bêje em dara ser mezar mezara yasî masîna dixwînin ya da em bêje em tesedqekî em bidin em bêje di xêra wan da dê bavê me da zî Hinkî seydelarê me dî hene dibê îsanê ge bimire hindin xêr xêr nagijin wan yanî tişkî nagijin wan tişkî ew heye tune ye. Êka em ji seyda pirsin inşallah baş e? Tamam seydem ser Emanetê Xweda bi xêr û silamet bin inşallah. Ji Urfayê temaşevanekî me ser xetê ye. Alo Urfa. Alo, selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Sewarek me heye em va şîrketê me hene em leasingê em kemça digirin. Belê. Îcar em em bê 150 dolar yan 50,000 dolar didin 100,000 dolar jî dimîne. Belê. Îcar viya em leasing olara qulamî dike em dike taksît. Belê. Acaba viya caiz e ne caiz e? Yani win win şirketê we hene win kepça distînin. Erê em kemça distînin. Aynen. Em bêjin 150 hezar li min guhdarî bikin kewsayê an na 150 hezar mesela dolar heqê wê nake hûn 50 didin 100 hezar dimîne wî 100 hezarî jî hûn têxin teqsît. Erê em dixin teqsît e îcar dolar olarak em meh bi meh didi ya şeş meha carê em didi ya salê carê em didi banke dîrek me bankê re em ew diba. Ya belê kam sêda pirsin. Em sêda pirsin inşallah Teala. Tamam, selam aleyküm. Serçavê me aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji Diyarbekir ev temaşevanê me dibê hinek hene dibêjin yek ku mir û pêda di pey de tiştek nayê kir. Yanî ne Quran lê tê xwendin ji bo wî ne sedeqekekî mirov bidê digijê ruhê wî nakê. Melan wisa dibêjin sêda dibêjin. Ana sedeqe û dua. Bi nesa Quranî Kerîm, bi hedîsê şerîf sedeqe xêra sedeqê digihîje miriya meriv sedeqe lê bide. Meriv dua jê re bike dua digihîje rêya xêra duayê digihîje miriya bi Quranê sabite bi hedîsa sabite. Lakî Quran xwendin tabî Îmamê Şafî dibê ê Quranê bixwîne ji xwe re dixwîne xêr digihîje xweyî. Îmamê Henîfî, Îbnû Teymîye, mezhebê Îmamê Şafî, miteexirîn mezhebê Îmamê Şafî dibê xêra Quranê jî digihîje miriya. Pirrî mezheba dibêjin xêra Quranê jî digihîje miriya. Mesela ev ya hanê, mesela ê ku dibên yaniş dibêjin. Belê sêda digihîje wan inşallah. Belê. Ev temaşevanê me ku ji Urfayê geriya sêda got şirketê me hene em kepça dikirin. Mîsalen 150 hezar diyem ki dolar fiyetê wê nakiye. Em pêşin 50 didin, 50 hezar misal em didin, sadê dîtirê jî em bi teqsîta didin. Yani bölmüş teqsîta dikin em didin. Ji bo vê nake tiştekî. Teqsîta ku zêde nekin caiz e. Teqsîta mesela wexta ku 150 hezar dolar dikin. Mesela 50 hezar pêşim dibin 100 hezarê dinê zêde nekin ew nabe faiz. Lakin mesela teqsîta bidin helal e caiz e. Belê sida. Ji we razî bê. Ji Diyarbekir temaşevanê me ser xetê ye. Alo. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Seyda êvara we bi xêr be, îniya we bi xêr be, a te jî, a Seydayê Mele Enwer jî. Xwedê ji we razî be. Ez hurmet û sagiya xwe ji we re berhem dikim. Ehmel dê û bavê we Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra we mezin bike înşallah. Seyda. Min got Seyda pirsek min wê hebe. Kerem kin. Ev pîrekî sewal kir divê şeş hevgerekê min in û divê min xwe hawê emeliyatê terî girê dayî. Divê ka gelo viya gorî îslamê yanê hukmê wî çi kan yanê ewka wî çawa ye ji bo wî me telafon kir me got em Belê em ê seyda pirsin inşallah. Ey tamam. Başe şeva minê xweş emanetê Xwedê xêr û silamet be. Stenbolê temaşevanê me ser xetê ye. Alo Istanbul. Alo selam aleykum êvara we bixêr. Xwedê xêrê bide we aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Sorî dudiyê me Seyda Melena dipirsim. Kerem kin. Quranê ez dixwînim, Quranê wexta dixwînim secdê wî ez bîr dikim secde navim. Secdê Quranê heye ya. Belê. Ya ez devamlî ji bîr dikim. Paşê min îro ji melekî pirsî, melekî got dawiya Quranê de te xetim kir wan 14 secde yek carê bike dive dive yan nave. Got İmamê Şafî de gere bike. Ê ka em sêda pirsin inşallah. A diya jî em xitim dikin, xitmê em didin însana. Însanê sax jî yê mirî jê re dibin nave. Tamam. Ka em sêda pirsin inşallah. Xwedayê di Xwedê rehetî bide we. Ser çavê min, ser çavê min hele we sehle. Belê sêda. Ev temaşevanê me ji Diyarbekir dibê elhamdulillah pîrekekî gotiye şeş heb zarokê min hene. Belê. Û feqet xwe girê daye. Ji vê girêdana hanêkî yani ji bo ku zarok çênebin mesuliyeta heye. İnşallah mesuliyet tinek. Şeş heb zarokê wê hebin. Mesela indî nikare zaroka bîne mesuliyeta wê tine. Yek ji we hebe ji heyrî dipirse. Dibê heft heb zarokê me hene me xwe girê dane. Dibê ji te re mesuliyet tine. Ev jî şeş heb zarokê wê hene ew jî jê re mesuliyet tine. İnşallah Teala sêda. Temaşevanê me ku Stenbolê geriya Dibê ev hingez Quranê dixwînî em secdê Quranê hene malûmê we sêda. Ez ji bîr dikim ku di wê esnayê de ez heme secdê. Min melekî pirsiye gotiye pey ku te Quran xwe xwe xilas kir dawiya wê nake di belê Quranê rakê secde bibe ji pê lava çê dibê ma wisa ye ne wisa ye. Ne wisa ye. Secde di sona ayetê de secde elametê wê nivîsandiye. Sona ayetê de gere meriv secde be. Secde jî di mezhebê Îmamê Şafî de sunnet e. Mezhebê Îmamê Henîfî de ferz e. Mesela di mezhebê Îmamê Henîfî de piştî qutma qend jî kare secde bibe. Lakîn mezhebê Îmamê Şafî de sona ayetê de gere secde be. Li Siûdî Erebistan mesela di nav limêjê de Nav li mêj de bû ayeta secdê dihat, di wê piştî ayetê de di nav li mêj de diçûn secdê û bi wê elamet alema hanê tev radibûn û û dîsa dewam dikir. Belê. Ji Diyarbekir temaşevanê me ser xetê. Alo. Alo Diyarbakir. Dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe. Alo. Sessiz aldım abi. Dengê televizyona xwe bigirin em dengê we dikin. Sessiz aldım abi. Kerem kin, kerem kin pirsa xwe bikin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda Mugo. He kerem kin. Vaxteka yekekî özü yani affedersin cünüp me. Çiye? Yekî özür sahib yani cünüp be cünüp. Tamam. Wexteka ew ê gusül bê teyî gusül ser ferz e ya. Tamam. Wexteka gusül gi tedî wexteka bi kuvet serê xwe bişû ya. Erê. Wexteka bi qovayî zi kuvetê avê girt li xwe kir wexteka yani ji bo gusülê de normal banyo harîcî harîc. Erê ez fêm dikim ê. Sadece niyeti getirdiği zaman. Tamam. Kovayla küvetteki suyu alıp üzerine döktüğünde o suda bir damla bile olsa o damla o damla küvetin içine girse küvetin küvet ağzına kadar suyla dolsa suyla dolu olsa o kovadaki suyla gusül almaya devam edebilir misin edemez misin? Tamam Seyda'ya soralım inşallah. Tamam abi. Peki Allah'a emanet selametle inşallah. Belê ji Batmanê. Alo. Alo, selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda kam çawan baş in inşallah. Rehmel dê û bavê we Xwedê ji we razî be hûn baş bin. Ez tême destê we Seyda min ê pirsek ji we bikirane pirsa min Seyda bavê min berî kalê min rehmet kir. Erê. Rehma Xwedê li her dika jî bê. Xwedê ji te razî bê miriyê me hezira. Kalê min jî eva çû sê çar sala rehmet kir, apê wanekê li gorî şer'etê tiştek nagihêjê we. Digo yanî ti heqê we di mal de tiştekî de tune. Seyda li gorî şer'etê yanî. Min got vêga min we dî seyda min got Xwedê ka ez seyda bipirsim. Li gorî şerîetê çawa ye seyda Tam yanî? pirsê Bavê seyda. meriva li gorî kalkê me pêşiya kalê meriva bimire. Belê. Tam. Tiştek gihê meriva nagihê meriva şerîet bê qonî de îslam çi dibê seyda we bê qonî de me ew bikirana ê zehf baş bana. Ser çava. Hesê me Ser destê we çava mala we emanetê Xwedê bi xêr û silamet bin înşallah teala. Seyda ji Diyarbekir dibê înga ku mo serê xwe dişûyê ji cenabetê Pey ku serê xwe şûşt pê de wê xwe helal kî weke ku ew dibêjê di ew kê de mesela di cihê ku av tê de ya mesela inga mora ji wê avê li xwe bike ji laşê mirov piçek damlakekî bikeve nav wê avê de ew av dibê müstemel nabe mesela yani pê mirov paqij dibê nabe. Ava ava ewil ku meriv li bedena xwe kiriye ew av pê cinabet tê hilanîn ku ew damlekî ji wê bikeve wê quwayê Ew mistemel e pê nayê cenabet nayê hilanîn. Lakîn cara didiya û siya be pê tê hilanîn. Belê Seyda Xwedê ji we razî be înşallah. Ev camêrê ku ji Batmanê geriya Seyda dibê bavê min berî bapîrê min wefat kir. Bapîrê jî wefat kiriye tabî. Dibê îca ji me re dibêjin bo ku bavê we berî bapîrê we wefat kiriye ji malê bapîrê we tiştek ji we re tune ye. Wisa ye ne wisa ye? Ev ya wisa ye lakîn gerek kalê wî ji wan re wesiyet kiribiya. Belê Seyda. Ji wan re wesiyet kiribiya van ewladê ku kurê min ê ku miriye ew jî ortaxê malê we ne ya ji wan re wesiyet bikira kare zêdetir jî ji wan re bike kare kêmtir jî bike. Lakîn Xweda dibê wan mehrûm nekin ku mesela wesiyet nekiribe Xweda dibê wan mehrûm nekin tişkî bidin wan ji bo qelbê wan xweş be Lakîn para heq ji wan re tune. Belê, belê selam. Dişwaraz be inşallah. Ji wanê temaşevanê me ser xetê ye. Alo. Alo. Kerem kin, xêr hatin. Selam aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullah. Ee, hocam bir sorum var mı? Buyurun. Ee, benim babam şu an emekli. Bankanın verdiği promosyonu şimdiye kadar hiç almadı. Ee, ben hafızlık yapıyorum. Abim de ilahiyat okuyor. Bize öğrenci niyetinde verse caiz olur mu? Promosyonu size verse. Evet. Siz babanızın yanında mı kalıyorsunuz? Yok biz ikimiz de Malatya'dayız. Babamızdan ayrıyız. Yani eve geldiğimizde en son kalma yani en fazla kalma süremiz 4-5 gün. Ama e, şey değilsiniz değil mi? Kısa soruyu anlaşılsın diye soruyorum. Normalde evin içindesiniz. Fakat üniversite okuyorsunuz. Promosyon, babanızın promosyonunu alabilir miyiz diyorsunuz. Evet. Peki Seyda'ya soralım inşallah. Tamam teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. E, ji Batmanê temaşevanekî me heye. Alo. Alo, selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Sorî pirsiya Seyda. Kerem kin, kerem kin xêrat. Pîrekeke ku bixwaze zilamê xwe, zilamê wê wê berde û bi hev re wî bibe qereqolê. Belê. Û ji qereqolê da gere bêje îllah tê min berdî û tu min bernedî ez ê şikayet kim bide te bavê min hefsê. Mêrik gava telaqa bavêje ew pîrek tê berdanê nayê berdanê. Belê kam ji te da pirsin inşallah. Ekerem. Baş e. Emanetê Xweda Belê. Em pirsa me hew bigirin. Em ve herdu pirsayê Seyda bikin. Seyda ev wê xwîşka me dibê babam emeklidir. Benle kardeşim üniversite okuyoruz dışarıdayız. Fakat yani beraber yaşıyorlar ama şu anda üniversite okuyorlar. Babamızın promosyonundan biz istifade edebilir miyiz? Babamız bize verebilir mi? İstifade edemiyorlar. Ha. Şimdi mesela üniversite okuyanlar mesela o ilim ümmet için değildir. Ee, okusalar kendi için faydalı oluyorlar. Mesela babaları promosyonu onlara veremez. Peki size mesela diyor ki bu çocuk 15 yaşını aşmıştır. Bu da 18 yaşını geçmiştir ki üniversite okuduğuna göre. Evet. Yani balık olsa da babasının e, şeysinden Balık istifade... olsa da eğer çalışsa çalışmasıyla idaresini yapıyorsa Belki. E, promosyonu alamaz. Eğer onunla idare edemezse alabilir. Yani e, erkek olan çalıştığı parayla idaresini yapamıyorsa babasının e, promosyondan istifade edebilir. Evet. Ama idare ediyorsa... Mesela çalışmasıyla idare ediyorsa alamaz. E, bu öğrencidir sıra çalışmıyor zaten hiç çalışmıyor. E, çalışmıyor lakin mesela öğrenci olmasa öğrencilikten e, mesela istifade istifa ederse. Çalışsa idaresini yapabilir. Yapabilecek e, seviyede olduğu Evet, için. seviyede evet, olması Seyda. lazım. Ji Batmanê Seyda dibê pîrekê ku zilamê xwe rabûne hevdû bûye moda malesef pîrek diçe qereqolê. Yani em hatine zemanekî wisa Seyda jinek çawa mêrê xwe li polîsa şikayet bike. Ka ew polîs wê ji mêrê wê zehftir qîmetê wê bikin em nakevin ew kê de. Çûye mesela qereqolê li wê dirê şikayeta yê kiriye werhasil vegerana. Di vegerandinê de dibê ku tu min neberdê ez ê disa şikayeta te bikim. Ev zilam vê pîrekê berdê tê berdan nayê berdan. Tê berdan. Mesela bira wê bernede. Bê bernede hera şikayet bike wê çi bike pê? Belê. Mesela bira wê bernede wê berde tê berdan. Dîsa jî em tewsiya berdanê nakin ew saz Tewsiya berdanê nakin û bi telaq kî ku berde mesela kare poşman bibe. Belê Seyda Xwedê ji we razî be. Seyda em hatin dawiya bernama xwe em sada we hebe em ê bernama xwe bigirin. Temaşevanê hêja em îro jî careke dî hatin dawiya bernama xwe. Heta heftiya pêşiya me roja înê saet heştê êvarê careke dî tirê înşallah em ê werine huzûra we. Ji vê gava bimênin di xêr û xweşiyê de Xwedayê Teala xweşiyê, selametiyê, sihet û afiyetê bidê wan kesê ku telefon kirin û hêviya dua ji me kirin û ka telebê wan nake çi ne ji Xweda Xwedayê Teala wa telebê wan nake bi cî bînê sihet û afiyetê bidê we tev de. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.